Vaksîna COVID-19 ku ji hêla Pfizer û BioNTech ve hatiye çêkirin, ji xwe ji bo kesên 12 salî û mezintir tê karanîn. Naha Pfizer Dibêje test nîşan dikin ku vaksîn bo zarokên heya 5 salî jî bi Bandor e. Pleased to announce that we have the first data. Ez pir kêf xweş im ku ragihandinê pêzanînên me yên destpêkê hene ku em pêşkeşî FDA bikin. Yên ku zarokên 5 heta 11 salan parasîneke xurt û bawerpêkiriya vaksîna Pfizer BioNTech nîşan dide. Pfizer jibo zarokên piçûktir, dozek bi kêmtir derman ceriband. Nêzî 3-1 doza ku zarokên din û mezin werdigirin. Kompanîya daneyên destpêkê bi pisporên nexweşiyên enfeksyonan yên wek Dr. Frank Esper yê li Cleveland Klinika Zarokan re parve kir. Tevî dozên kêmtir di nav zarokên piçûktir de weka pêzanînên diniyên ku me di komên temenên mezintir de dîtîn xurd bû. Ji ber vê yekî jî em asta parastina bilind û ya bihêz dinirxînin. Tevî ku bo zarokan xweteriya nexweşiya giran yan mirinê ji ber COVID-19 ji mezinan kêmtirê jî pêketinên zarokan zêde dibin. Ji ber ku cureya deltayê ji cureyên din yên vîrusê pirtir belav dibe. Di nav pêketiyên deltayê de nexweş pirtir pizîşkên zarokan dibînin. Ez dibînim ku ew zarokên dikevin nexweşxana yek ji çara ciwana dikevna beşê tangaviyan. Bi bextewerî ji mara miriyan di nav wan de kême lê dîsan jî ev pirsgirêkek mezin e. Her wa dibe ku ser zarokan piştî ew ji vîrusê bifilitin jî bandorên neyînî hebin. Bo zarokên 5 heya 11 salî ji bo parastina tevahî 2 doz vaksîn pêwîst dike. Pêzanîn destnîşan dikin ku bo wan jî heman bandorên neyînî hene. Mina yendin komin temenin mezintir. Westandın ser eşa masulkan. Le tı raportine yeku, de xortin civanda pişti vaksin ledane cüreyeke iltihab adıl ya bina ve mikrokarditis hatiye ditin. Pfizer jide u bavin zarokin piçuk da xoazek mezin ya vaksin ledane çavere dike. We had more people. Zedetir murov bidilxwazi hatun u bilas naku ma awdanan barjarbandina. Maya Hubriya de Salî ji New Jersey yek ji zedetirî de hezar zarokên ku beşdarî lêkolînê bûne ye. Diya wê Dr. Nîşa Gandî doktorekî çavdêriya kritîk e. Seeing people die from COVID. Dîtina ku mirov ji COVID dimirin, tirsa. COVID-a anî malbata me û eve gelek xewfdar e. Malbat nizane gelo maya plisebo yan vaksin heye. Le ev dizanın ku maya dufaze çibike dema ku bi tevahî were vaksin kirin. First thing I'm probably gonna do is tişto ege ku ez bikim awa ku havalet ku kumkim u şevaka xoş u pekve derbaz bikin. Pfizer peşbini dike ku heya dawiya ilone jibo revebriya derman u xwarine ya Amerîka dest bi peşkeş kirina agahdariye bike. Revebirin Amerîkî dikarin di cotmehê de vaksîna jibo zarokên di navbera 5 û 11 salî de bipêjirînin. Xebata bilez dikare li dibistanan ihtimala pêleyek nû ya bûyerên vîrusa korona rawestîne.